Tiştê wênî ê balkêş ê baş li gor digotin digoberê ê komînda ê komîna pê dilîstin. Wan jî ji xwe re uqûd çêdikirin û dibirin û wan sûde digîha wan. Yanî mekatibê eqarî sûde nedigîha wan. Mekatib vekirine giş kirêne û mesrûf ser wan e. Ê bes li vê dekê ana tiştek çêkirine ê wek dibêje ê wanî selbî bi rastî ez dibînim gelekî bilind e. Yanî ev uqûdê çêkirine temenê wan gelekî bilind e. Uqûdê ê firotinê kirine kirine 15,000 wereqe. Bi rastî îro ser millet gelekî giran e. Uqûdê ê kirê kirine 5000. Millet ma kî tê kirê dike ana ev penaberê ê ji serê kangê ê ji derdorê ê ji dervî bajar hatine kirê dikin. Paşê ji derve em li wan sivik bikin û alîkariya wan bikin em ser wan wek bêjî em ser wan girantir dikin. Ez dixwazim givan tişta te nas kir ji derve 15 û 5 ez dixwazim 15,000 ê bê'in û 5000 ê kirênî. Ez dixwazim sivik bikin ser millet. Milletê ê gi kirê dikî qey gi perê heba xanî kirê nedikir. Biço xanî ji xwe kirîba wê ketiba ê dê neb hacetî kirê. Ê gi tê kirê mana da rewşa wî gelekî zehmet e û pir penaberê aliyê serê kaniyên ana di vê demê. Her rûpelekî di binivîsînê li ser me hatî qeydkirin bi 15,000 wereqe. Me 15,000 wereqe xwe selef me dayî wan. Her defterek ji van bi 75,000 wereqe 5 rûpel tê de ne. Yani 5 eqid tê de ne. Ev jî giran û evana jî ê êcar jî nefsa ameliye ê kirê jî ew jî 5 tê de. Em dixwazin ser millet sivik bike. Yani ev îdare hatî em dixwazin alîkariya millet be. Ne ino wela timî millet di bin dixtê de be. Alîkariya millet em dixwazin bikin. Karê me gelekî biçûk bû. Penaber pir hatin. Aliyê wila wê, aliyê dêrê û derdora wê û gundewarê wê hatin. Bajar biçûk e û piştî wê aliyê serê kangê û derdora wê jî hatin gelekî ana zehmetî çêbûye. Û a didwa birayê me yî Siryan hene ew xaniyê xwe nadin. Xaniyê wan girtîne û nadin kesekî. Ana avayê ez di cê wan de me, mekteba me di nav wan de ye, bi pêncî xaniyê wan girtî hene û nadin kesekî. Evana ille di riya Siryan re be, di riya Sotoro re be, di riya Meclis Siryanî re be, ew nadin. Ev avayî çê dibe pirî wê kin, pirî wê xwedî rûsil emwal û ticar in. Yani ê gidkirê net nên bilmiyê yê ji ê ji ê hundirê bajar yani ê dixwaze xwe bibe mesela bê xanî dixwaze bibe xwedî xanî. Giş ticar dikirin. Giş ticar in. Yani vay ez ana ev karê me yî. Kesekî wek dibêjî camêrê nalê hezera bê xanî kî wilo ji xwe bikir ji bo malê nikar. Xanî gelkî buhanî. Yani xaniye erzanî erzan îro heqê wê di ser 30,000 dolar re. Yani 665 milyonê Sûrî. Millet wilo bar tune ev jimara ne. Ticar hene û mutehidîn hene. Yani ma tebeqa giş ew ticaret di navbeyna wan de.